Temaşvanê ja dema xweş bê bêre xweştevî xweşewîst hûn bi xêr û selamet hatine xelek kin û ya tunduristî li ser kenala Rojava TV. Weke hûn zanin her roja pêncşembê dem çar piştî nîvro xeleke nû heye ser tunduristiyê mijareke tunduristiyê guftûgo dikin bi bijîşkî pîspor re. Programa me zindî ye telefona me mobayl 0992 197 323 0992 197 323 Ev mobayl jî WhatsApp jî kê û nivîskî jî karin bersiva bidin. Temaşevanê me ê ji derveyê welat ji derveyê Sûrî karin koda Sûrî jî kê lê zêde bikin 00963 992 197 323 00963 992 197 323 Weke hûn zanin jî kê ser malperê me ê Facebookê û nêtê jî ke heye Rojava TV dot net. Xelek îro mijara me li ser êşa sîngê beşê nemre yek, beşê ê hejmara yekê. Weke hûn zanin êşa sîngê Rêxistina Cîhanî ya Tenduristiyê dibêje êşa sîngê serê 20% ji heta 20 heta 40 ji mirova rêjayanakê dinyayê de wê carekê demekê gazinê sînga xwe bikin. Ev gazina ya nexweşiyê ya du e piştî êşa piştê dinyayê de. Ji wan ji wan êşanekê 1.5% tenê ji dil e. Yani her 27 kes ê ku ji sînga xwe gazinê dike yek ji wan tenê ji dil e. Ê teke hemû nexweşî nedîne. Vê mijara hinekî wî guftugo kim Doktor Elî Taceddîn re pîsporê nexweşiyê dil li bajarê Qamşo karê xwe dike. Borda Sûrî pir ji sala 2014 ve 2004 ve li bajarê Qamşo kara xwe dike, karê xwe dike. Li klînîka xwe ya taybetî jî ke û li navendê ê giştî û ê taybetî jî ke. Tu Elî xwe selamet hatî. Sağ be. Sağ. Îro xelkan taybetî behsa êşa sîngê kirin bi giştî û bi taybetî ê nexweşiyê ê ne ne goş dil. Belê. Ka pêşka nû kengê me bêjin ev êşa ev êşa sîngê yani. Wek bi erebî dijin elem sadrî. Erê. Ana çi êşa ku di topografiya sîngê di çê dibe ew êşa sîngê ye. Yani îcarê cê wê kuî de ye ji çi sîstemê derdikeve ew êşaya evaya îcarê cidabûn kuê heye evaya îcar ser diyagnozê dimîne heta ku mero nas bike bê evaya êşa dilê ya ane dile. Îca hatî naskirin çi êşa sîngê hebe mana tu ev dile. Ew bi xwe newloyî yanî gelek êşe li sîngê çê dibin. Ji ber sîng bi xwe sîng bi xwe ev ev beşê jor vay di sîngê de got bala xwe bidê dê bala xwe bidê dê hestî hene dil heye damarê xwînê ê ku ji dil tên ser dil û ji dil derdikevin hene bênî arterî tamam aortê ewa ewa sorî ku derdikeve bi jor ve ev taban ev sîstema a sirkularyus ev a ku xwînê dide laş û ji laş vedigerîne dil. Li dora wê gotibine re pişik heye. Yani sîstema pulmonarî heye li wê dikê. Taban riyetên yanî tê de heye. Dibine re bala xwe bidê dê cêgo ge cêgo ge hestî û ê piştê meselen digên hevdû li wê dikê wek kerîtoka heye di nav wana de. Ewana jî kê. Turanî wek ev li xwar ev heta ferda di navbera sîngê û urdê jî kê hicab el haciz erebî dijin. Eywa ew diyafragma hanê heye ew hicab el haciz heye. Êşayê bi xwe jî kê weke bê weke. Tamam taban em ê ana jî yeko yeko bên ser bisekin. Ew tabî îca gastroenterology sistema gastroenterology ewaya li jor tibina rijî ji xelaf va sistemê me gotin jî kê sistema taban a pulmonary a goge Ji pişika derdikeve digê heta tu dibînî zengelorkê yanî ev hemû dibin tabê sîngê. Gitibala xwe bide ser qusandina sîngê çawa hestî hatine qusandin. Tibala xwe bide way esab hene di nav wa de. Yani êşa parsuwa we jî. Tamam êşa parsuwa. Çermê ser wa. Çermê wê heye dibin çerm de meselen tu dinare hebekek wek tabaqak dohn heye. Tabaqa edalata heye di nav wana de esab hene. Sistema a nevrolojî heye. Ev heme di hundirê dil de ne. Taban ji xelaf wêna ji me'dê bigir, ji me'dê bigir heta digê digê qirikê eva jî sistema a gastroenterolojî ye û ev diyafragma go te go ev hicab el hacizî te go ev jî kê dibe tedî tabi'ê wêna kezeb jî heye li vê mintîqê yanî wek me got sistema gastroenterolojî di vir de heye. Ê li vê dikê çi nexweşiyê ku di va sîstema de bine teqrîba hemû sîstem di vir de hene. Çi nexweşiyê ku di va sîstema de çêdibe karê êşa sîngê çêk. Ne bes tenê dil di wir de ye, te bala xwe daye ne tenê dil di wir de ye. Jûra êşa sîngê ne hemû ji dil e. Ne hemû ji dil e. Dibêjin ser 25 dil e û 75 ji va pergalê diye, va sîstemê diye. Heta 80 jî dikaribê ji ji wan ji êşê dil ha, ji êşê dil. Wek ana te kerem kir te got meselen êşa dil êşa sîngê yanî teqrîben ji sedî çilî heta şêstî bi insanar çêdibe. Ji wê îca ji wê ji wê nêhanê teqrîben nisbakî mezin ne ji dil e. Ne êşa dil e, êşa van sîstemê din e. Ev sîstemê goge ew jî kê di hundirê sîngê de ne. Ji ev anatomiyan he pirgalaya hilmê ye. Ana tu bala xwe a hilmê ye ev sîstema a pulmonarî ye ev. A sîngê ye tu bala xwe bidê mesela ew kerîtok ji zengelork dadikeve kerîtokê û hin bi hinî wek dibê şaxê xwe berdide berdide ser pişika. Taban ev pişkaya jî îca dibe li alîkî dibe di parçe li alîkî dibe sê parçe. Pêla a jor a nêvî a biniyê li a dijî a jor û biniyê a di çima didone ji ber cê dil dor de heye. Cê dil di aliyê çepê de heye ji ber wê çaxê ji ber vî hawî ewana didone yanî a jor û a jêr a biniyê. Ev sîstema hanê ye sîstema a pulmonorius. Evaya a bêhnê ye. Li vir îca nexweşîn hene. Taban wa yê gelkî dîca teferuatê wê hîn bêtir dibin. Ew digê ser mistewa alveola wa, ser mistewa ew sînos û alveol. Tamam. Eywa, ey go îca di wir di ser mistewakî wek dibê gelkî teng yanî tê çêkirin. Ji ber ku di wir de îcarê oksîjen û û CO2 wana îca wek dibê tebadul gaz di wir de çêdibe. Di vir de îcarê çi tiştin hene îca nexweşiyê vêna ê nexweşiyê vêna ê sîngê bi xwe jî ê ku dihêle ê şêb be. Nexweşiyê pişikê wan ê pişikê û ê zengelorka û ê van kerîtokana dihêle ku ge navê çi ye ê şêb be. Em ê bêjin destpêkê de çi nexweşiyê wêna ê ku dihêlin ewelen iltîhab iltîhab qesebat yanî bronkitis. Kulbûna wa lûlê Ew kulbûna wa lûlê hilmê gava ku kul dibe ew bi xwe jî dihêli ku êşa sîngê çêbibe. Îca di vir de tê çawa zanibe eno ev êşa wê ne êşa tiştek din e. Îca te dî bi êşê re tiştin din jî çêdibin bi wana re. Ew gazine dî pir çêdibe. Gazinin din jî kê çêdibe. Yek ji wa kuxik e. Kuxik çêdibe. Germ tê ser wan. Yanî herareta wan heraret radibe. Ji xelaf vêna piçik bêhnçikandin jî çêdibe. Kuxikekî di neweyê wê te dî hene heye ziwa heye û heye şil heye. Yani eşa sîngê tenê ne nîşan ke. Ne nîşan e ku evaya bronkayt. Nexweşî nas kê bit nîşan dî pêr hebin. Tamam tiştên aradên dî pêr hebin. Yani wek me got kuxik Germ tê ser wa wextê tedî çi iltîhaba hebe germ divê çêbibe, heraret divê çêbibe. Evaya ew jî kê yek jê ji sedemekê ji sedemê êgo ge êşa sîngê çêdibe. Ji xelaf bronkitis de ew ew iltîhabê dua lûla de iltîhaba sîngê bi xwe ew pneumonia jêr dibêjin wextê ku cîkî de Tenê nexweşiya bi. Tamam di cîkî de Pişikê de di pişikê de eh di pişikê de mewqekî de. Em ji derve dest pê kirin ji dîwarê sîngê. Em karin Tamam me got me got parsûne wan parsûyê sîngê wan in. Di neqeba parsûa de dibine kerîtok û hestî heye di wê de kê jî kê carna jî êş ji wir bi xwe jî çêdibe dektor. Ana heye sindrom Tayçer heye. Wextê ku di hundirê wê di neqeba kerîtokê û di neqeba hestî de iltîhab çêdibe. İltîhabek çêdibe di wir de li wê de kê dihêli ku êş çêbibe. Ew êşaya jî kê êşekî wilo mustemir tim heye. Nare. Germ tune, heraret pê nahise, bes êş e. Û êşa wê jî wilo di wê xeta han de. Yani wextê destê xwe tu wilo ji jor dadixîni binî, êşa wê na bêtir zêde dibe. Şêx zanî vê ji derve ya û lê parsûa bi xwe ye. Ew wextê ku te destê xwe danî ser Cihê bi xwe têşê. Cihê wê na bi xwe dêşe. Ne hundirê sîngê. Ne hundirê sîngê ye. Evaya mana tu ji derve de yî. Ji xelaf wê na de heta wextê ku kils kêm be. Carna jê mesela tê tehlîlê çêke kils kêm be ya hesin kêm be ê ji dor diçê dibe. Yanî gelek carî ê ku ev êşa di parsiwa di buar çêbûye kilsa wan kêm e. Wextê ku îlac dibe bi kilsê. Belkî nexweşîna xwînê jî hene wextê ew Tamam. fona ew çê Ew jî kê çê dikin. Ev ev çû. Adin heye ev tedî borîk heye wek kanalîkî heye şerayîn ew arteriyê û ê asab meselen da reh têr derbas dibin. Carna jî li cem hinka teng e. Li aliyê çepê carna jî teng e. Ew tengbûna hanê dihêli ku êş çêbibe. Ji ber ew tengbûna han dextê li esaba dike, li li rihê li reha dike û ew ew dexta ku li wa dibe îca dibe êş. Dibe wek êşê û derdikeve. Ji xelaf wêna jî kê carna jî ji cemedê meselen û xaseten anaka wextê ku yek li ber Bayê cemidî disekine havîn dinya germ e. Heta ku tu xwe bide ber merwehakê ya tu xwe bide ber kondîşinê ya tu bal xwe kijî û xwêdan be esab gelkî hesas e. Ew esabaya ji cemedê spazm pêr çêdibe. Teşenuc pêr çêdibe. Ew teşenuca hanê dihêli goge Nav parswa de êş çêbibe. Temam nav parswa bi xwe de êş çêbibe. Çima? Ji ber ew ew goştê nav parswa Ew muskulê nav parseya de ewana çenice çenice êşê çê dike. Em vegerin ser niha ê lûleyê hilmê wana kî. Tamam. Di lûlê hilmê de dikari bêje meselen wek me got ew iltîhabê ku gubar çê dibe bronkît meselen ewaya dihêli gogê êşa sîngê wek me qal kir çê bibe. Ji ber êşa sîngê Ji bo îja gimeroj divê ji nav hev derxîne. Ev êşa sîngê wek me got evaya ji dilê ya evaya ji mesela iltîha bikeye. Beriyana jî me got wextê goge êş hebe a wextê goge ev lûla na iltîhab girtibin divê tiştin din jî bi êşê re hebe. Wek me got wê germ bê ser wa kuxik wê hebe. Mesela ya berî wê wê bi şewbê be. Bi şewbê bi meselen şewb wê çêbûbe. Şewb îca di mentiqa bêvil û def de ye. Ew şewbaya carna îca dadikeve binî. Tu heta yê berz me nûyê bîra me jî kî ew carna xweş niha dibêjin pneumothorax ew ba dikeve sîngewa Temam, navbera dîwar û pişkirê. Ew gelkî tê şin weke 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 Temam. nîşane ê qirana dil dê. Ew jî çêdibe wextê pneumotoraks. Rîh sedrî yanî. Rîh sedrî ye ew pneumotoraks wextê ba dikeve êdê. Ev jî kê dihêli gogê êşik çê bê îca êşa vê xuyanî ye be tîbar ev çê bûye bîkum belkî qul bûye belkî seren ketiye birîndar bûye di vir de derbe tê de hejar derbe tê de spor kiriye a Avaya îca xuyanî ye. Ji xelaf wêna wek me got tedî beriyan ha jî kê me got meselen pişik bi xwe pişika rastê sê perçeyî. Jor, nêvî, binî. Ne wilo? Û a çepê meselen jor û binî ye. Carna jê perçak ji wan iltîhab digire. Hemî iltîhab digire. Ev em jê dibê pneumonia ne? Ew pneumonia perçak tenê yani wekî perçak jê. Ew pneumonia carê dibe gol binî bi, li nêvî bi, li jor bi. Ev avaya îca di cîkî de ye. Êşa wêna di wî cê hanê de dêşe. Li vir dîsa kê ne êş tenê ye. Dîsa kê pêr çi tê pêr mesela wê germ bê ser, heraret tê ser, kuxik heye. Car gelek carî bi kuxika wana pelxemekê pelxem çêdibe. Îca pelxem jî kê tedî rengê wê hene. Pelxem heye keske heye vekiriyê heye evana ser dereca nexweşiyê dimîne û ser nexweşiya dimîne. Li gor nexweşiyê xwe dimîne. Ana meselen gotibîne ser em ê bêjin sil. Êşa zirav yani. Êşa zirav. Tamam tuberkulozis awaya ew pelxema gotê avêtin bêtirî xwe keske. Wilo bêtir kesk yani bi çava bê tehlîl carna xwîn dikeve nav. Carna îcarê bi ew gava îca pêş dikeve îca xwîn dikeve. Xirakirinê şê dikeve. Tamam xwîn dikeve nav de çima ji ber ew tuberkulozis ew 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 darka kox jêr dibêjin. A got vê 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 nexweşiyê Mikrobê got çê dike yanî. Temam ew mikrobaya cê xwe çê dike. Yanî wek hêlînekê çê dike ji xwe re. Dixepêrê. Temam hêlînekê çê dike wek şikefta çê dike. Ew şikeftana îca ser sûret gava got dibîne wilo wek wek şikeftane îcarê ew jî kê xuyanî dike bê sil yanî. Fe me got ser pneumonia me got çawa tiştin dijî pêr hen ne bes êşa sîngê tuberkulozis bi xwe êşa sîngê çê dike. Ha me yekî kurtasî behsa tiştê dil kin ji wan nake bixine xine xeleka werê de. Erê evaya xeleka werê de em ji ber em nagên vêna jî kê bi vêna. Dil bi xwe ew jî kê di hundirê sîngê de ye, di nêvî de ye û piçikî aliyê rast aliyê çepê de ye. Li aliyê çepê de teban ew tiştê ku li aliyê çepê dimîne ewaya ew wek dibê bazîk sawê ew qaîda wê nayê a ku gilbinî dimîne apex e. Li jora wêna li jora wêna gotibina re aorta jêr jê derdikeve. Xwînê herî mezin. A herî mezin. Û li aliyê din tibina re yek ji pişika tê. Ji pişika çepê û ji pişika rastê tê. Ev ê şîn ev ê. Ew ê şîn ev ê ev ê şîn hawan ev ê li aliyê ji me re rastê dikevin. Ew a çepê ye û ew a din jî a rastê ye. Taban li aliyê vî alî ca dibinere aliyê çepê ji me re çep e ji wêna rast e. Tê binere di duê yek li jor heyî şîn û yek li binî jî heyî wa zorê xuya dike ewaya wek boriyan e herdu. Dikişêne ji ling wana tên ji derve. Tamam ew ji laş tîni wê de ew dibêjin navê çi ye? Ew îca vên ne ne ewana ê gogê xwînê têne. Xwîn xwîn henêr. Ew jêr bê vêna kavê evana. Ji jor tîne yek û yek ji binî tîne tîne dil. Ew xwîna go li piştî go ew metabolîzma go di laşê di insan di çê dibe. Yanî ew xwarina go dirij insan re insan tiştê go jêr gerekî xwe yî dibe oksîjenê dibe meselen şekir dibe em ê bêjin şewar da dibe. Tiştê jêr lazimî yanî dibe û tiştê îcarê wek dibê fedalatê xwe îca vedigerîn wê dekê. Di vanar vedigere ser dil û dil davê ji pişikê ji bo jê xelas be. Dil bi xwe jî gotibala xwe bidê dê ji taban çar kamîrê wên hene. Yek jê ventriculum ew li binî de ne herdu. Butaynat yanî û di duê jor jî hene ewana guhikê wênane atrium in yek rast yek çep e. Di nexewa wana de taban wek dibêje klap anî hene ew samamat hene devikê wê hene ê go gidihêle wextê go xwîn derbas be Ji jor derbasî binî bibe û ca dora tê girtin ji bo bi talî divenegere. Tanê nexweşiyê dil mihil ne xeleka wirê. Ev aya divê xeleka wirê be. Nexweşiyê êşiya dil çêdike. Tamam. Bala xwe bidê dê wa di damarî çûçik heval virin yek şîn yek sor ew xwînê di dil dil bi xwe û yek dibin aortê dibine ahlvî alî aliyê rastê ji dil evaya jî a rastê ye. Ev jî kê îca di do ne, yek jê rast e, yek çep e. A çepê jî dibin di do dîsa kê. Yek jê tê pêşî û yek tê ji binî derdikeve, sirkonfleks jêr dibêjin ewaya. Ew jî kê xwînê didin dil. Tayê te gotî êşê yanî êşa sîngê ya goş dil bixwe belkî yanî sirasî 25 e na? 25 e kêmtirî 25 e. Temam ê ê go ji dil bi ji wan êşê dil ji yanî ji êşê dil Yek sîgayê bi êşê. sîngê go hebe Her çar kes sê Teqrîba tenê ji 20 dil e. 25 e. Ha, sê kes jê ne ji dil e. ne ji dil e na. Ha, Ez xwe mebesta me ji vê xelekê û xelk zanibin û gelek jê ne ji dil e. Ne ji dil e. Bes divê taybet ektên ji dil e. Temam îca çawa yî ana kîja ji va bê wek dibêje hesan e. Bes a dil îca ew a go muhim ya ji me re hawariya divê- ya saetî Temam ya. divê ew diyagnoz bê divê bê şexisandin yanî ino evaya ji dilî ya ne ji dilî. Tu nabêje êne cihê êşî. Cihê êşî ku der her yanî her mesela cihê aşiya dil ku der ya pişikê li ku der ya ya me di her kî cihê êşa wî nakin. Pişik êşa wêna cihê iltîhabê. Devera kul dibe ew der bi xwe têşe. Der devera kul bûye. Tamam ew meselen dêşe û bêtir kengî dêşe wextê bêhna xwe dikişîne. Tamam kul e wextê tu bêhna xwe nakişîne ew pişkaya vedibe wextê venabin Labutê têşe. Eywa dilabute dêşe. E evaya êşê êgo gij pişikê ana êşin hene jî meselen em ê bêjin tibîne ser nexweşîn din hene ê pişikê meselen ana wek me got tuberkuloz tuberkulozis ana bêtirî xwe. Cihê wê na dibêjin li pişikê li aliyê jor. Cihê wa deyne her kesî cihê wa. Tamam. Ev ê sor cihê ku êş tê de heye. Ev ev êşa dil tu bala xwe bidê di nîvê sîngê di carna çê dibe. Carna jê meselen bala xwe bidê ê di dua ji jor qirikê hatiye vir. Avaya bêtirî xwe. Di pê sîngê bi xwe ye. Tamam avaya bêtirî xwe wilo avaya carna jê ku insan ser dilê wî tirş dibe. Dîsa ew dertêşî, dîsa ew dertêşî. Tamam, ew ev reflux jê dibêjin, ew qels wextê. Ew esîda ku divegerî. Tamam, ew esîda tirşî ku bi jor divedigere wilo wilo dişewitîne. İnsan bi êşê dihisîne. A din êş bine wa di nêvî de ye û destê çepê de, li piyê çepê de ye. Ev gelek carî êşa dil wilo dike. Destê çepê milê çepê. Tamam milê çepê dide û di nîvê sîngê zaman bin zimanekî de û ew dijin de carna dixi bin ziman carna davê pişt skura mero carna davê bin çena mero yanî davê gelek dera ev êşê ê sîngê. Gava tê ana substernal meselen ew suprasternal ê jor bû ev substernal gava te te lê binere ew di bin de pê sîngê de di bin de pê sîngê de û di nêvî de ye ava ya jî kê dibe ku dil şerey vî alî ne ava çepê ava wî alî ewa ew dibe ku ji dil be Kengî ji dil çêdibe wextê ku ge infarction çêdibe inferior a binî. Yani celta suflî. Wextê parçê dilî xwar qîran pêr çêbûbe. Xwîn ser qutu bûbe. Parçê dilî xwar ewaya li wê dekê iskîmya pêr çêbûbe ewaya wê êşê dide. Û wextê ku ge mede bi xwe jî wek divê qerha pêr çêbûbe. Nexweşiyê mede jî Tamam. Eynê cih dêşîne. Eynakê wî cihê hanê dêşîne. Cihê dijî kê hene meselen davêjin wek me got bin çena insana hinek hene davêjî piyê rastê êşên hene davên piyê rastê ê piyê rastê bêtirî xwe ê zorê got gid zirav dene. Yani destê rastê milê rastê yani o gotî gelekî ne êdil e. Ne êdil êdil jî digêwir. Carna carna dektor her du desta dêşîne. Carna her du desta dêşîne. Sero ê çapê tê de heye? Ev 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 bêtirî xwe wextê ku em ê bêjin îskîmya bi ew ne celtakî xurt be davê rastê û çepê her du dêşîne. Bes carna mesela rastê tenê ye rastê ji parsuyê ji parsî rastê davê ji jor davê milê wana evaya bêtir wextê ku zixur di zirav de hebe. Wextê ku zixur di zirav de hebe vê êşahanê çêdike. Davê wê dike. Ê nîşanê ji bo xelka me ya ya sereke û pêşika bi ek dijî ev nexweş ne ne nexweşiya ne êşa dil e. Erê. Ev nîşanê ê dil taybetî ne. Eywa. Hinek ji me re ew şirove kiribana. Tamam. Ana êşa ku gê tu zanibi a dilê bêtirî xwe êşa wê. Çi pê re heyxînî êşê. Di nîvê sîngê de êş çêdibe. Û davê ji milê rastê, milê çepê û carna davê ji pişta stêwa û carna davê ji bin çena wan û carna jî kê wek me got di bin parswadê di nêvî de ye. Ev cihê wê. Ev cihê wê nane. Çi nîşanê dî pêr hene? Nîşanê di çi pê heye? Tevzînok xurt çê dibe. Taban min dektor tibînî îca li vir îskîmya îskîmya dereca. Xwîn kêm dike. Îskîmya çi ye? Xwîn kêm dir ser. Çiqa xwîn kêm bûbê Temam. Nîşan mixtirinê. Çiqa xwîn yanî çiqa ew damarê xwînê teng bûbin hiqa bêtir gazin çêdibe, êş çêdibe. Yanî anaka meselen gava goge em ê bêjin di destpêka wê de te dî damar çilo tê girtin wek lûlê sobê te dîtin wextê go ew tenî gemarê digire go ew gemara han zêde dibe wê girtin wê bê girtin îca gazin jê zêdetir dibe. Wextê ku destpêka girtinê bi, di destpêka girtinê de em jêr dibê ateroskleroz. Aterosklerozis yanî insan bi êşê nahise. Wê bimeşî, wê her û bê, wê çi karê xwe bike pê nahise. Tu ev nake wextê ku ta rabçikî teng dê bes hê xwîn baş dimeşê tê. Hîn baş dimeşe. Yani xwîna dimeşê têrê dike nû. Tamam yani dikaribê 20% ev hatiye girtin jê pêv baş e. Wextê ku zêdetir bibe îca dikeve çi de dikeve Angina de, stenokardiya. Xwîn kêm dibe ser. Xwîn kêmtir dibe. Dil bêtir gaz. Ev xenaq sedr îca. Xwîn kêmtir dibe. Çilo dibe insan meselen em ê bêjin sed gavî dimeşin nema kare disekine. Çima gava dimeşe wilo dibe? Ji ber insan wextê ku dimeşe cihid bêtir dide dil. Yanî dil bêtir kar dike. Fe her go dil zêde kar dike bêtir xwarinê dixwaze. Wextê bêtir xwarinê bixwaze û wextê ew damarana hepkî girtî bin xwîn nayê jê re fe êş çêdibe. Tu namê êne sedemê êşa sîngê ê girêdayî parsûva ve girêdayî bi sporê ve girêdayî bi aliyê razanê ve. Tamam. Ana meselen çi êş jî heye? Êşa êşa heye meselen yek jê ser sînga xwe pal dayê. Saetkê di dua ser sînga xwe pal dayê piştî radibe mecbûr e ew ew asabê wîna ew rahana hebkî teebîne fe êşê çêdikin. Êş dimîne pê re. Ya jî em ê bêjin Wek me got iltîhabek çêbû wa costochondritis di neqeba kerîtokê neqeba hestî de Newlo. Nexşin taybet nişe kekerî kerine wê bi parça ve girêdayî. Tamam di wê dekê de ew jî wek mefasilan e ew jî ki mefsalin yanî di wê dekê de iltîhab çêbû. İltîhab çêbû wek me got ana Tayçer sindrom heye. İltîhab wextê di wê di wê dekê çêdibe ew jî êşekê çêdike dihêli gogê êş çêdibe. Ji xelaf wêna meselen di dua pevre henek kir yekî buksik li ê dixist. Ew buksa wîna meselen em ê bêjin li wa parswa ket. Parsû jî kê nema got heme esab di nav wa de ne, edalet nav wa de ye. Ewaya îca bi êşê dihise û êş belkî fetrakê bimîne yanî bes êşa wê çilo be wê wilo mustemir e. Ne ne timî ye yanî Ew cihekî taybet e cihê ku tamam derbe xwariye. Yanî cihê ku derbe xwariye dimîne fetrakê. Ev yek a di dua meselen weke ku me got meselen xwedênek meselen em bêjin travmak çêbû. Qezayek çêbû, hadis çêbû. Yani. Tamam, hadisek çêbû yek motor dajo, bisiklet dajo, la trimbêlê dajo, mesela li hev ketin. Sînga wîna li me bêjin li gîdonê bisiklet ketine. Direksiyon waka. Direksiyonê bisiklet ket, ew jî kê dibe êşik pêre, dibe êşa sîngê. Yani ev jî dikeve nav êşê sîngê de ê goge ji travma çêdibin bêtirî xwe yani. Ji xelaf wê na ana ji Cem jinê jî ew êşê pêsîrê wana Tamam cem cem jinê Kolbûna pêsîrê beriya wê dektor ana got dibê çerm bixwe. Na ben ha ben ha fitemî bê ser çerma. A ne? Ser xuşê çerm. Xuşê çerm û ê pêsîrê. Tamam ana çerm bixwe wextê got carna jê pizikin ahvan min pizikin carna jê derdikevin. Ev cara jê nexweş sîngeyê tê şê berê pirzik derkevin. Ji xwe dixwazin vê her senekî bisekinê. Gelek carî wek ana ev herpesê hanê ev meyîza wê çi ye doktor ev çi wek dibê sîfeta wê na di taliya serê asaba de. Di serê asaba de iltîhabê çêdike. Ew rayê ê mejî Eywa ew ew rehê ê derdikevin ji mejî. Jiya kul dibe serê. Serê wan kul dibe. Îca wextê kul dibe jî destpêka wê sor nabe. Yani xweşîgayê tê şê bi çeklê xuya nake. Tiştek xuya nake destpêkê. Bes xuya kir dizanibin û ev nexweşî. Tamam piştî fetrakê îcarê pê dimîne xuya dike. Êşa vê çiloyî êşekî diciwar tûj e. Nasekine. Yani nasekine ti ti Nexweş xwe bisekine ji rawestê jî kê kêm nabe. Ne got rûtê nasekine. Û wextê ku germ be Bêtir dibe, xurtir dibe, geş gurtir dibe. Tamam ku xwêdan hebe zêdetir dibe. Îca ev çawa yê diagnoza vê doktor? Eva ya bi çava xuya dike dora. Bi çend rojê ewlî xuya nake. Çend rojê ewl xuya nake. Tê lê sebir ihtaç. Tamam tê sebir bike çend rokî, neh deh rokî, şeş heft rokî tê bimîne tê binere pizikin hêdî hêdî derdikevin. Ew pizikana îcarê diagnozê dimero. Mero nas dike eno evaya Ev ev wek dibêjin jê dibêjin da el mantiqa bi erebî. Ew xweş xwe çareseriya nake xweşke vîrusî ya ji ber xwe çi. Vîrusî ye bes divê dermana bidênê ew antîvîral didênê mudad vîrusî didênê dê û û dermankî got êşê bisekin ji ber êşa wê gelkî dijwar e gelkî yanî xwe ji ber êşa wê Ne hemû kes dihemilîne. Gelekî xurt e. Rasta pişika dîsa pişika nexweşiya pişika ê golgî êşê çê dike. Wek can xutê ku hewa derbas dibe sîngayê. Tamam ew pneumotoraks wek Pişik jî çermisê. Pişik wextê ku tê hev çermis Tamam ew înxîmas jî kê êşekî dijwar dide. Îca li vê derê wextê tu zanibe înxîmas ew li pneumotoraks evana îca divê sûret bê girtin. Sûretê sîngê divê bê girtin heta mero zanibe ka bê evaya înxîmas ya na. Nexweşiyê din ê wek me gotin bronkitis, pneumonia, em ê bêjin sil. Tuberculosis, Tuberculosis ew jî kê êşê çêdike. Bes çilo yê destpêka wêna de êşa wê gelkî nexuya yê. Piştî wê îca êş gelkî derdikeve. Ew çi nîşan dî pêre nîşanê pêr taybet? Nîşanê pêre kuxikik kuxikik dijwar kuxikik nasekine û ew kuxika hanê jî kê pelxem pêre yê pelxem gilo kesk pêr tê û bi wextê re îca ew pelxem xwîn dikeve nav de. Bi xwînê re. Germ jî tê ser wan. Û germ tê ser wan a. Sînga wan gelkî dêşe, gelkî êşa sîngê çêdibe. Ew jî kê ji bo ku tu nas bike ev çi ye, li vir teban tê ya tê maskeyê bibe, maska a pelxemê dibin ji bo tehlîlê. Tê wê navê çi ye suret suretê sîngê bigirin. Ê tîşkê. Tikar renîn jî er çêke meselen ê pişikê ev. Awaya cewê xwe ya bike ka bê ev tuberkuloz ya na. Tehlîl muhim gelkî muhim jêr e. Tehlîlê xwînê gelkî jêr muhim in ji bo zanibin ka bê ev ev heye ya tune. Ji bo mikrobê nû heyî tune ye. Maska agog ji ji pelxemê dibin. Wê jî kê tehlîl dikin dibêjim sê cara tehlîl dikin heta zera dikin sê cara dibê qey heta ku heta ku netîce tê xuyakirin ji ber carkê tenê carna belkî nexuya be ev jî kê yanî yek bes îca ji bo diyagnozê ku tu zanibe ka ev êşaya Çi ye? Tê îcarê tê were tehlîlê xwînê, analîz ê xwînê û tê were meselen sureta. Tîşkê eşam. Tamam, sureta tê bigire rentgen yanî tê çêki jê re. A di wir de îca tê nas bike ka bê evaya bronkît e, evaya meselen pneumonyayê, evaya tuberkulozis e, evaya seretanat. Yani nexweşiya nexweşiyê pîs awaya jî kê erê destpêkê di êşê çênakin û pê nahisin. Xirabûnê çi dikin? Bes di stadiyê ê pêşketî de îcarê Qonaxê bêhtir bêhtir îca sîng dêşi jî û kuxik jî çê dibe û germ jî carna tê ser wa. Bes dibêjin ew germbûnaya ne mesela eno eno ji wêna çê dibe. Dibêje ew iltîhabê li dora xwe kom dike ji ber wilo ew germ tê ser wan. Me pirgala hirsê cihaz dihadim. Ev ew jî gelek êşa çê dike. Tamam ew sîngê de. Ew gelkî ev jî kê ev jî yek ji wan e doktor. Ew sistema kardioenterolojî evaya ji wana ye. Tu bala xwe bidê dê dev û ziman dadikeve hetanî digê digê medê. Dûra dadikeve roviya mezin û biçûk û dadikeve. Ê me ji mer muhim e aliyê sîngê. Evê banî û kezebê evê banî. Zirav jî ew jî şa sîngê çi. Tamam zirav jî ana ne beriyan hama go. Go git destpêkê dest pê bike doktor ew navê çi ye îzofagus. Ago dadikeve soriçika van. Soriçika ev. Evaya nîvê sîngê de şixwe. Ev nîvê sîngê de ye. Ev iltîhaba wê Êşa sîngê çêdike. Wek go me go reflux wextê ku esîda tirş ji me'dê vedigerib talî de ev jî kengî çêdibe wextê bêtir xwarinê dixwin û radizên. Yekî xwarinê bixwe ew esîd derdikeve ji bo wê xwarinê ji hev bixe ne divê insan şipiya be ji bo neyê bi jor de. Nerazê cih de. Erê wextê îca pal dide ew esîda hanê ji dirib jor de. Wextê dirib jor de dişewitîne. Dişewitîne. Xira dike jî kenek jî. Tamam ew jî êşa sîngê dide. Wek êşa sîngê dide. Em dakevin bin dakevin madê. Made jî kê gastritis yani Gulbûna avayî asîda min asîda gedeyê avayî çawa mesela tirşi ji wê derê derdikeve jor gava derdikeve jor ew tirşbûna hanê tê xwe tamam êşa dil xuya iltihabê çêdike Sîngê dêşîne ca wek êşa dil dide. Wek êşa dil dide. Dora tê dakeve me'dê, bala xwe bid me'dê. Me'de jî çi li wê dike gelek tiş carî êşa sîngê çê dike. Wextê ku iltîhab hebe di me'dê de, gastritis yanî hebe. Wextê ku em ê bêjin carna jê me'de qul dibe. Qulbûna me'dê jî wilo dike bes îca qulbûna me'dê tamam qerha bê derman in ya mesela gelek tiştê tûj xwarin carna qul dike. Êşa wê carna jî ew bi xwe bêtirî xwe gava qul dibe êşa wa zik de ye. Yani zik dibe wek dap wek dap çê dibe tu wilo dike eşk e. Bes êşê da vê sîngê jî. Êşê da vê sîngê jî eva ye. A din em ê bên ser zirav. Zirav wextê ku iltîhab pê re be û wextê ku zuxur pê re be ew jî êşê carê davê sîngê. Wek ku me got ji aliyê rastê davêje heta piyê piyê rastê davêje. Demê sereva gelek xelk behs dike ya kolon eva. Kolon tamam. Kolon beriya kolon doktor got biner bala xwe bidê pankreas heye. Pankreas iltîhaba wê na iltîhaba wê jî êşê davê sîngê bes tiştek pankreas heye taybetnamek wê heye wek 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 qaîşa li mero tune wek qaîşê êşayê wilo Êşa qarîşek yani weka qarîşê cem navikê û banî de navikê û banî de wek qarîşê tê îja car li cîna jê bi jor de dirî yanî davê ji sîngê tu were kolon Kolon bêtirî xwe çi wilo dike gava ku spazm bi kolon re çêdibe. IBS dibêjin. Tamam. Kul wî. Eywa gava ku ge IBS gava ku ge kul dibe ew gava ku ge meselen asabê kolon da rehê kolon timî spazm bi ware müteşen teşen. Çi nîşanî pêr çêdibin? Çi nîşanî dî zanim ya kolon ew laştîn. Ev kolon her timî wek gazata çêdibe. Ba di zik de ye. Wek ba di zik de ye. Piçikekî meselen xwarinkê dixwin dinepixe. Zik dinepixe. Piçikekî bal wa xîne li zik xîne ew zik dinepixe. Tamam. Pê aciz dibin. Fe ew nepixandina kolon, kolon nepixe, ew gazatana bi jor didirin. Balî sîngê didirin. Wextê balî sîngê didire didi jor, didi sîngê, fe êşa sîngê çêdike. Ev bi xwe jî wilo yî êşa sîngê çêdike. A kolon di nav va nexweşiyê em dibêjin ji a gişa bêtir e. Bêje ama piştî ya ya sîngê û nakî, piştî ya ya fişika we nakê. Tamam, piştî a fişikê we ew tê îcarê. Tu hemê êne ser nexweşî evê evê tirsin nexweşa caran tirsin jî sînga tê ji ji gotî ji kuranî dilê we reht wê ji qeleqê we ji cixara ji xwarinê we xê bê nexweşî jî caran sînga kî belkî bêşê tişkî wê Tamam ana îca bê van tişta ev sistêmana hemil alîkî evê sistêm mesela kola vexwin evê evê kola ava çikê divexwin ava ev ev sistêma adatê ne baş îca em ê bêjin ew sistêmê ew diçûn caran xwe êşê çêdikin erê ana mesela kola Gazat e. Çixare. Çixare. Ergîlê bidixwin. Tamam ergîlê. Yani çixare bi xwe çixare bi xwe doktor sîngê kul dike. Yani ew dixana wê ew dûyê wêna pişikê bi xwe kul dike fedihêli goge êş çêbibe. Kola wextê gotê vexwarin ew gazatê kola carkê biceribîn got kola bala ser goşt têbine ew goşta ji hev dikeve. Îca wextê ku gidire ser me'dê yanî wek heta qelewbûna zêde jî kê cara. Tamam ew bê sêtî ew qelewbûna zêde te'dê dike. Derman aspirîn. Aspirîn, brofîn. Aspirîn tedî ana nexweşê dil bi zat jî aspirîn dûdirêj dixwin. Aspirîn îca hinek ji wa hene çilo dikin dektor li xurînî dixwin. Ew li xurînî çênabe ji ber te'dê li me'dê wê bike. Ew aspirîn ji bo ku te'dê zû bi zû li me'dê neke divê bi xwarinê re be. Xwarina giran kengê firavînê ye. Divê bi firavînê re bi ya piştî firavînê be ji bo te'de li me'dê nebe. Ji ber ku te li xurîn xwar ev aspirîn xîlalê çend mehkî de wê me'dê qul bike. Beynema di nav xwarinê re de re bi te'da wê na zû bi zû te'dê nakî yanî. Mesela tirsê jî car hevjê tirsê jî. Tirs jî û ew yek û dermanê NCI evana ê ji bo meselen kabokan ji bo piştê ne ev dermanê ku dixwin evana jî kê golxurînî bixwin te'dê li me'dê dike. Îca ev dermana ya bêtir yanî însan gelkî îstimal neke. Meselen cana jî heft roj 10 roj dixwin ji bo kabokê xwe ji bo derkê û disekinînin. Bes aspirîn aspirîn mustemir e yanî ana ê go îskîmya pê re yanî dilê wî na nexweşiya dil pê re be ev mecbûr in wê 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 timî bixwin. Îca ji ê wilo re dixwazim bêjim Wextê ku meselen nexweşiya dil bi we re ye û hûn mecbûrê aspirînê hûn aspirîn bixwin bera aspirîn bi xwarinê re ya piştî xwarinê re be. Çixare wek me got ew çixare dektor anaka teban heypodînamiya heye. Heypodînamiya awaya ketiye Tevgera kêm yani. Faktorê rîskin ev ha. Yani ev gelekî we ne çalak in. Got tu arî got tî. Ego nala bitin, xwe nala bitin. Hareka kesel yani. Hareket tine kesel. Evana bêtir nexweşî bar çêdibin. Ji ber vî hawî divê insan timî ji xwe re sporê bike. Yani spor divê rojê nekêmî 20 deqa be. Divê nekeyên 20 deqa be heta xwêdan mero keve ji bo ku ge mero Rêjeyê neke tu bêj giştayî nû xwe dike ê êşê çê dikin ê dil nava de herî kêma evê me dil ser danî. Tamam wa way tu bala xwe bid hemû ne êşê dil nisbe yani êşa sîngê. Êşa sîngê meselen ev esbabê ê ê mesela hestî û goşt edalata dibinin yanî nisba mezin di wir de 36 29 36 tê. Roviya nakê û gastra eywa 19 nakê. Gastrointestinal disease 10 heta 19 yê. Ne? Wê fişikê wa 20 e. A fişikê teqrîban 50 heta 20 yê. Taban heye a esbabên psîkolojî jî yani me qala wêna nekirî hînakê ew jêr dibe neurosirkulatorius. Tamam neurosirkulatorius dystenia bi latînî dibêjin ew çi ye ewaya sebeba wêna meselen wek dibê wîa asabî teşenucî. Ew sînga wa têşê ew jî sînga wa têşê bes tiştek tune. Ew nisba wê jî gelkî mezin e. Nisbakî gelkî mezin e. Ji ber vî hawî nexweşî nexweşî bêtir yanî bêtir çi jêr lazim e? Bêtir divê merova rehet bike bi gotina. Şwekê naskê ne ji bo gotî naskirina nexweşî tişka tê ji dil dest pê kir. Temam ew wextê ji bo te îca avaya diyagnoz e wextê ku te îca nas kir te nas kir gaznê wa çi ye Îca tê dest bi teşxîsê bike bi van evê laboratorî be wala bi ê eşya be bi ecîza îca tê dest pê bike. Ê dil ê dil bû le ê çi be? Kîja êş be ê sê Textîta dil divê çê be. Di textîta dil de a got bala xwe bidê dê wal wê de kê meselen di a siyad û avê if de Tê hatiye qulpandin evaya elamatê ihtişa suflî. Vê dem ji hemû kar çêkê tiştê dilê ji hemû kar çêkê. Tiştê dil tê ji bişar çêkê tê jê biekide ino ev dilaya saxlem e mana tu ev êşaya ma ji tiştekî din. Ji ber ana meselen em ê bêjin heger brankît bine meselen iltîhab ket wa boriyê pişikê dine ew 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 tikari bêji tikari diyagnozê wê deyne. Bes tiştin hene xuya nake yanî. Ev multislides jî ew jî Ev multislides evana jî gelkî dirûrî ne alîkariyê dike bi bi diyagnozê re û bêtirî xwe wextê ku iltîhabat di pişikê de hebin heta alîkariyê dike di nexweşîn dil dijî kê gog xuyanî bike di vêna de nexweşiyê ê di zik de avaya Hemû ka dê naskirin. Hemû ka yanî alîkariyê dike. Analîzê xwînê hene. Di xwînê de jî kê ew jî kê tê xwestin. Ka bê meselen di ku de çi nexweşî heye esbabê wêna Tu hat naskirin xwe çareseriya wê nake her kes kî gor. Ku hat naskirin îca her çi her her tiştek û çareserî ku heye. Heger ku meselen em ê bêjin ji pişikê be bêtirî xwe wê iltîhab bin tê dermanê iltîhaba Antibiyotîka tê bide. Heger em ê bêjin ji gastroenterolojî bi sîstema wê be li wê de kê îca tê dermanê wê bibe û ca li wê de yufeddal ha ino li wê de îca wek tenzîrê çê bibe. Bênaskirin nexweşî Bênaskirin ka bê bêiltîhab heyî tune yî, kulbûn heyî tune yî di me'dê de ya di jora wê de. Zirav be meselen heger zixur di wî ziravî de be ew ziravaya bêtirî xwe divê emelî bibe, ew zixuraya divê derkeve. Heger iltîhabek di zirav de hebe ew zirav divê bê îlackirin. Heger fetiq hebe, meqala te dî teqala te got ew perdaya ewaya gelek carî fetiq heye. Qule. Vê qulê jî kê bigirin. Ew qulaya ew ser mezinbûna wê dimîne. Heger ne gelkî mezin be ez dibêjim cerrah li gor gim carkê me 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 gor malumatê me cîraha dibê heta santîm û nîvkê jî xem nake. Dibê zîdî santîm û nîvkê. Cer mehvekê me got tenzîrê jî çêdikin hal xam şû xwe jî. Ne wilo? Tenzîrê çêdikin pêş. Tamam wextê tenzîrê be sahil. Bes li gor dibêjin cerrah û heta santîm û nîvk jî ez dibê qey destê xwe nadinê. Wilo dihêlin. Îca divê insan xwe biparêze meselin ji xwe ji bo xwarinê dextê lê neke ji bo ew ew qulaya fire nebe ya meselin mede bi jor de nere. Wezna xwe daxîn. Wezna xwe daxîne. Qey xelas xweş de em van dawiya programa xwe gelek spas Doktor Elî spas dikim. Xeleka me were bi xêr me ser êşa sîngê ya ji sedemê dil. Baş gelek spas. Ser çawa. Temaşanê jî heta pêncşemba werê dem çar piştî nîvro bimên xêr û xweşiyê de xelekeke nû ya tunduristî ser êşa sîngê ya beşê dua. Hûn bên xêr û xweşiyê de bi xatirê wan. Dem baş.